Wê bibêjin gelê Rojavayê Kurdistanê bi Kurd, Ereb, Siryan, Ermen, Misilman, Êzdî û Xiristiyan destnîşan em in yê ku Sûriyeyê ava bikin. Ancix ev gel e bi Kurd û Erebên xwe ve, bi Siryan û Ermenan ve. Di destê me de ye. Nikarin bostikê, bostik çi ye? Bi pêş kevin. Poşman bûne, ên wê roa xwe poşman bibin. Hêza me yê hundirîn îro destanekî qehremaniyê dinivsîne hevalno. Mila hew zanibin. Parçenî Sûrê firotin ne duh û pîr li Parîsê. Dixwazin ser cara Îmed xwe textiye bikin, komkujiya li Şêx Meqsûd û Eşrefiyê çêkin. Lê welakin miletê me ê Şêx Meqsûd û Eşrefiyê di astakî zanînek mezin de ye. Miletekî aştîxwaz e. Miletekî dixwaze jiyan bike. Lê ema bi wehşina çeteyek girêdayî Dewlet Baxçelî şer bi ser me de îlan kir. Bextî ser hikûmetê ve bihêz kir gi şer îlan bike. Lê ew nizanin qehreman di Şêx Meqsûd û Eşrefiyê de hene. Ew jina Kurd îro qîr dike, zarokê Kurd qîr dike. Îro Şêx Meqsûd û Eşrefiyê ê bibe Kobaniya duyemîn, ê bibe Sedê Tişrîneyê duyemîn. Çawa di Sedê Tişrînê de şikestin, bi bin ketin, di Kobaniyê de bi bin ketin, ê îro di Şêx Meqsûd û Eşrefiyê de jî bi bin kevin. Qerara me va ye, em bi ti carî terecûh nabin li ser meşrûa biratiya gelan û netewa demokrat. Bi ti carî em gav şûnda nabên. Lê ema êd bi ser me de şer ferz kirine, em mecbûr kirin em dîfaha xwe bikin. Gelekî dixwaze jiyan bike, gelekî dixwaze aştiyane jiyan bike. Lê ema di cografiyeta Sûriye de ew nayê nikanibin ji vir û wê de hespê xwe qolayî qolayî bibezînin. Ev mileta ji pîsîra fikr û felsefa Rêber Apo mêtî. Ev mileta neviyê Dewrîşê Ebdî ye. Bi tu carî nakevin lingê hespê wana êne Berşiqeyek li Kestîlo, li Mexzela Cizîrê ê bişkê û ê têk herin. Gelê me vê biryarê didê. Mila pişta miletê me mekin bê. Qehreman hene û dîfa dikin. Qehreman hene û dîrokekî nidinivsînin. Silav. Ji melhebê danzdayê Azarê, silavinî şoreşgerî, silavinî piştgirtî ji vir û heya Şêx Meqsûd û Eşrefiyê. Gava ku xwestin gelê Kurd li vir têk bibin. Lê waye piştî dehên salan.